Belê temaşevanên hêja li tenişta vê yekê îro li ser asta Sûrî çavê her kesî li Moskoyê bû. Çimkî şandeyeke hikûmeteya veguhêz a li Sûriyê berê xwe da wê derê û li gel rayedarên Rûs bi taybet sero yan jî Wezîrê Karê Derve Sergey Lavrov û vê dawî hat ragihandin li gel Serok Dewletê Vladimir Putin hat hevdîtin pêk anîn yan jî hatin ba hev. Helbet di daxuyaniya Lavrov û Şêbanî de çend xal me hilbijartine me niha balê bikişînin ser wan. Her du wezîran di wê daxuyaniya xwe de behsa çi kirine. Lavrov çi gotiye? Hilbijartin gerek giştî bin li gor dîtina Lavrov yanî hilbijartinên ku li Sûrî çêbin divê her kes cihê xwe tê de bigire û yanî rola xwe tê de bilîze bila deng û nerînên wan tê de hebe ev hevdemî hebûna Şêbanî li wê derê vê daxuyaniyê dide. Dîsa dibêje Kurd mafê xwe bi dest bixin. Yanî Lavrov balê dikişîne ser wê xalê. Gerek Kurd li Sûrî beşdarî vê proseyê bibin û mafê xwe bi giştî bi dest bixînin. Îro rojî şandeya Bakur û Rojhilatê Sûrî û him jî şandeya Kurd dibêjin gerek mafê Kurdan di destûrê de be. Ya na bi gotinan ew ê qet qebûl nekin û ev jî tirs û nîgeraniyê li cem wan çêdike hetanî ku di destûrê de neyê nivîsandin. Lavrov dibêje Îsraîl binpêkirinan li erda Sûrî dike. Em ê werin ser daxuyaniyê Es'ed Şêbanî dibêje ne nêta me ne planek me tune ye ku em Durziyan tune bikin yanî qir bikin. Ti kesî pirsa vê mijarê jê nekiriye. Ne jêr gotiye ka tu çima dirziyan qir dike, tu çima êrîşî wan dike. Di dema rojnamevanek jê dipirse ka şertên normalîzekirina bi Îsraîlê re çi ne, yanî şertên Şamê, ew vê bersivê dide. Dibêje ti nêteke me tune em dirziyan qir bikin yan tune bikin. Bi rastî jî li nava medya dijîtal û li nava çapemeniyê pir ev gotina han balkêş hat, çima Es'ed Şêbanî wê vê gotinê bêje û çi dewletek heye behsa qirkirina olekê yan jî baweriyekê di erda xwe de dike. Yanî bi rastî jî wekî daxuyaniyeke bi guman, daxuyaniyeke bi şik hat binavkirin û wekî yanî qelsbûna dîplomasiyê hat binavkirin ku Wezîrê Karê Derve yê welatekî biçe vê daxuyaniyê bide. Ya duyem dibêje wê parlamento nûnertiya her kesî bike. Parlamento çawa tê avakirin li gor biryarên hikûmeta îro? Parek ji endamên parlamento ji hêla Ehmed Şera serokê hikûmeta veguhêz tê diyarkirin. Beşekî din jî Ehmed Şera endamên ku kesnî dinê hilbijêrin diyar dike. Yanî parlamento bi destê Ehmed Şera tê avakirin. Ji ber evê çendê ev gotina han jî pir rastî refleksan hat, rastî bertekan hat ku çawa parlamentoya Sûrî dê nûnertiya her kesî bike û bi biryara serok tenê endamên wê derdikevin. Dibêjin em dixwazin Rûsya li kêleka me be. Rûsya hevkara stratejîk û sereke ya hikûmeta Be'es bû û di Sûrî de û di şerê Sûrî de roleke pir mezin di alîgiriya El Esed de lîst, di 2015 de derbas bû heta 2025 û heta îro jî li nava erda Sûrî ye. Em ê niha binerin bê Rûsya di kuî derê de heye di erda Sûrî de, li ser nexşeyê binêrin ka Rûsya li kuî derê ye di nava erda Sûrî de. Niha li perava Sûrî li aliyê rojavayî Sûrî bi taybet li baregeha Himêmîm hîna Rûsya heye, hêzên wê tê de hene, hêzên wê yên leşkerî di nava erda Sûrî de hene û baregeha Tertûs a deryayî hîna Rûsya di nava erda du Sûrî de heye û gelek girêbest eqd yên peravan yanî yên li aliyê perava Sûrî him jî yên fosfat û petrolê îmze kirine. Ev girêbest û eqdên demdirêj in û hikûmeta îro neçar e van di ber çavan re derbas bike û rola Rûsya jî binêre ka wê di hundirê Sûriyê de çawa be. Ya dinê jî heta niha hebûna Rûsya di balafirxaneya Qamişloyê de heye. Yanî ne ku bi temamî ji Sûrî derketiye wekî ku dihat binavkirin yan jî dihat texmînkirin. Wer xuya ye ku hîna stratejiyek Rûsya di Sûriyê de heye, ne diyar e dê ka çawa bimeşîne. Çavdêr dibînin ku çûyîna Es'ed Şêbanî yan jî şandeya hikûmeta veguhêz ji bo Rûsyayê ji bo çend armancan e. Yek jê ew e ku Rûsya piştgiriya perava Sûriyê neke. Yanî ji ber ku îro roj rewşa Sûriyê li ber çavan e û piştî komkujiyên li peravê çav li Rûsyayê bû ku destekê bide perava Sûrî. Ya duyem. ku Rûsya wekî rikberekî li pêşiya Amerîka bidin seknandin ji ber ku hikûmeta îro xwe ji bin zextê Amerîkayê xelas bike. Ya sêyem hikûmeta îro dixwaze hevkaran li derdora xwe zêde bike û tu kesî wekî dijmin ji xwe re nehêle herî kêm li gor şîrove û analîzên ku derdikevin.